Temen 10 salî ye lê dema tu li gotinên wê na, li axaftinên wê yên baldar temaşe dikî kesekê ji xwe meztir ango têgihiştî daxive. Arîn ji bajarê Dirbêsî ye, bi dayika xwe re berê xwe daye bendava Tişrînê û tevlî çalegerên li wê derê bûne. Arîn dibêje ez ji bo piştgiriya hêzên me yên leşkerî hatime vê derê û em ê dev ji bendava xwe bernedin, em ê dev ji axa xwe bernedin. Dibêje ka em bi hev re li van bendava heman demê van dayikan binêre ku çawa di nava şoreşgeran de xwe şoreşgera herî biçûk dibîne, berpirsyarî digire ser milê xwe. Hevala me Ciwana Cuma li bendava Tişrînê li gel wî ne raporek amade kiriye em bi hev re temaşe bikin. Li ser vê ava xweş, di vê buhara xweş de bînerên hêja ez ê îro ji we re behsa Fadiya Şêxo ji bajarê Dirbêsiyê û keça wênî xweşik û devliken ya ku piraniya we jî wê nas dikin li Rojavayê Kurdistanê Arîna biçûk ya 10 salî. Ew dayika xwe hatine li ser bendavê nobetê digirin. Dayika wê berî niha bi Çend caran hatiye min ew dîtiye lê Arîn cara yekem e. Destpêkê em dayikayê bizanibin piştre jî em werin cem Arîn. Silav ji bo berxwedaniya we. Vê carê tu keçika xwe bi hev re hatine. Çima te hilbijart ku tu keça xwe bi hev re werin? Belê ser çava em jî bi xêrhatina we dikin û em hatin vê bendava berxwedanê, bendava şeref û namûsê. Bi rastî xwesteka wê bû ku ez hatim vê cara han. Ji bona xatirê Arîn ez hatim. Xwesteka wê bû. Enî wê dixwest. Erê wê dixwest. Ew xwe jî saet pêncê sibeha re bi xwe hazir kir cilê xwe jî ji wina got bê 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 vir piştgirtiya quwetê eskerî bike. Tamam baş e. Naxwe wê demê em li Arîn herî zêde guhdar bikin. Arîn bi xwestek hatiye vê derê. Arîn te çima dixwest tu werê vê derê? Ez dixwest ez werim piştgirtiya quwetê xwe ya eskerî bikim, piştgirtiya gerîla bikim, piştgirtiya qesedê bikim. Dilê min jî hebû û va îro hatim piştgirtiya quwetê xwe yê eskerî bikim, qesedê bikim. Ê te sed çawa dît te hat, tu ji do dihatî tu ji xwe lê diger û te dîlan dikir û te stran digot, te moral nav xelkê di çê dikir? Xweş bû, yanî gelekî vir xweş e. Em hatine em jî piştgirtiya quwetê xwe yê eskerî bikin û em jî dixwazin vê de bin, em naxwazin ji dev bendava Çirînê berdin, em dixwazin vê de bin. Arîn emrê te 10 salî ye ne? E. Her bijî ji te re. Tu dawî te dixwazî ew kesê ku niha li me dinerin dixwazî tiştekî ji wan re bêjî? Ez silav û rêz ji wan dişînim û bijî berxwedana Qesedê û bijî berxwedana Tişrînê Xwedê bi we re be. Oy bijî ji te re jî Arîn her hebî. Belê bînerên hêja zarokên Rojavayê Kurdistanê ev in. 10 salî ye hatiye li ser bendavê dibêje ji bo ku ez piştgirtiya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê bikim. Ev çîrokek ji wan bi sedan çîrokên ku beriya niha me ji we re li ser vê bendavê behs kiriye.